Temaşevanê hêja roja xemgîniyê ye li kampa Domîza Penaberên Rojavayê Kurdistanê heştemîn salvegera komkujiya Amûdê tê bibîranîn ku şeş welatiyên sivîl sala 2013 an jalî asayîşa ser bi PYDê ve li wî bajarî hatin kuştin. Nûçegihanê me Alan Hisên li gel min e. Alan ew bibîranîna wê komkujiya ku Welatiyên sivîl li Amûdê bûne armanca êrîşa asayîşa PYD. Bi bîranîna wê ya heştemîn ku li Kampa Domîz bi rê ve diçe agahdariyan ji te werbigirim fermo Alan. Belê Cemal, ez di kampa Domîs im ku li vê rê jî wekû tu dibînî li pişt min xirvebûneka nerazîbûnê li ser komkujiya Amûdayê ku li sala 2013 wekû te amaje pê dayê hatibû kirin ji layê bijîn hêzên PYD ve ku dibînî li pişt min vêrê hemû xirve bûyne û ew dixwazin yanî heqê we berze nebîtin ji ber ku heşt sal bi ser ve çûn û hêşta çi nehatiye kirin. Di gel min de kak Ekrem Reşîd yek ji rêkxerên bijîn yan Hizba Yekîtî Kurdistanî ku vê çalakiyê rabûne em bizanîn we vîya Avrîka çi peyamekê bigihîne. Belê destpêkê bi xêr hatin wek stafê Kurdistan 24 kek Alan li ser vê rûmala we ji çalakiya me re Peyama me kak û mebesta me jê ev çalakiya he bi dilgî şewat em derbas bîn sala heşta jî ji komkujiya Amûdê ye ku xelknî sivîl û bêguneh gunehê wayî herî mezin doza azadkirina her sê hevalên xwe yê ku tevlî şoreşa Rojava û şoreşa Sûriyê bîn. Mixabin ew xwepêşandan Ji layê hêzên ewlehî yên li ser PYD'ê ve bi xwînik sar Kurd bi destê Kurda li Amûdê hatin kuştin. Peyama me û armanca me ji vê çalakiyê wefadarî ji rêzgirtin ji xwîna wa pakrewanê ku bê guneh hatin kuştin û şehîdkirin û û heta vê gavê jî bedaxewe wek sora bêjin ew kesên emir dayî emra kuştina We xorta dayî heta vê gavê ne yasa, ne siza, ne qanûn, ne dadgeh nehatîne kirin û heta vê gavê jî peyama me ew kes ne bên sizadan, bên dadgehkirin gorî yasayên navdewletî. Belê. Baş e. Yanî heta înke çi pêngav nehatine ke havetin, çi nehatiye kirin? Kek Alan pêngav ji xwe heta ji berî salekî ê wan we gotin ev kesana çeten in xwestin destên werdanê bêxin rewşa ewlehiya bajarê Amûdê de mixabin piştî heft sala bi daxuyanîk fermî berdevkê YPG Nûrî Mehmûd sala çûyî vî demî eyn vî demî eşkere kirin û ew tawana gihatî kirin wa kiriye wa ragihand û ew di ber de berpirsin. Heta niha lilesef piştî salgî ne ew kes ne wê jiyan kin û li ser karê xwe nin û li ser lingê xwe nin man bê yasadan û bê sizakirin. Eh belê. Peyama me jî ew bên sizadan û ev kiryanên bi vî rengî dubare nebin Rojavayê Kurdistan û li seranserî Sûriyê da ku em jî bikarin wek welatên dinyayê welatê xwe ava bikin, pêşeroja xwe diyar bikin û jê re kar bikin da ku mafê netewî yê miletê Kurd di pêşeroja Sûrî de bê kesibandin û destxistin. Eh, belê spas. Gelek spas kak Ekrem. Kak Fadî eger ji kerema xwe bihêve em bizanin te piştî derbasbûna heşt salan te çi peyamek heye, te divê çi bêjî? Yanî ev hatiye kirin em dibînîn di vawê na de zarok hene, kesên pîrek hene yanî we çi heye bo vê rojê? Belê ji xwe destpêkê de em sersaxiyê ji malbatê we kesê ku di wê bûyerê de hatin şehîdkirin. Ew heşt sal ser ve derbas bûn. Bêguman ew pirsgirêk wê mênê vekirî ti cara namirê heta lêkolîn lê çênebê û ew kesê berpirsiyar di ber vê bûyerê de werin cezakirin û ev lîkorîn gor hêvî û û ramanê malbatê ve şehîda bin. Bibe zemînek ji danûstandinê kurdî kurdî re ku xizmeta xelk û xaka me li Kurdistana Sûrî bike. Wekû partên bijîn Yekîtî Sûriya û ENKSê we. Çi kiriye heta niha? Çi pêngav havêtîne li Kurdistana Başûr, li Rojava çi hatiye kirin? Belê ji xwe li Kurdistana Sûrî herwiha Encûmana Xwecehî bi vê çalakiyê re bû, bi vê bêranîna heşt sala ser vê komkujiyê re û daxwaza me wek Encûmana Niştîmanî Kurdî komîtek serbixwe werê avakirin ji bo lêkolîn ber vê komkujiyê de çê bibe û em dîsa dubare dikin ew kesê berpirsyar ber vê komkujiyê de werin cezakirin. Gelek spas bi te. Spas. Belê wekû tu dibînî yanî ev xirvebûna berdewam e û wekû we da diyar kirin ku ev kuştargehe bijîn li sala 2013 rê dabû ku demî de ev kesên ku xirvebûne kiribû sê heval tu girtî bûn ew diviya heval xwe qurtar bikin lê mixabinî ve ji layê asayîşa PYD ve êdî hêriş ser wan hate kirin û şeş birîndar ketin û şîna Şeş şehîd ketin û çendîn birîndar ketin. Vê yekê jî heşt sal derbas bûn û ta niha çi nehatiye kirin û ew kesê vê kiryarî ji rabûn nehatine sizadan. Belê Alan spas bo te, spas bo mêvanên te û hêvîdar im bêguman ev keysa diltezîn bê çareser kirin.